Ne Newroza Rojavayê Kurdistanê ye. Ev koçberên Rojavayê Kurdistanê ne dûrî welatê xwe ketine û zêtirî heşt roj in li ser sînorê Yewnanistan û Makedonya asê bûne. Hikûmeta Makedonya rê nade wan derbasî wî welatî bibin. Koçberên Rojavayê Kurdistanê jî bang li rêxistinên mirovî û welatên Ewropayê dikin, mudaxileyê bikin û çareserek ji rewşa wan re bibînin. Îro roja heştayê em ser hidûdê Meqdoniya em ji derve radizên. Ne xwarin ne vexwarin. Ev qeys alem ji derve radizên. Zêdî 6000 însan li vê deyê û hidûd girtiyê em derbas kesî derbas nakin. Em dixwazin ji munezemata ji dewletê menî ê vî karî radibe em dixwazin vê alemê derbas kin. Li gor vîdeoyên taybet ku ji bo tora medyayê Rûdawê li ser sînorê Yewnanistan û Makedonya hatine şandin, koçberên Rojavayê Kurdistanê di nav konên biçûk de bê nan û avê di nav sermayê de jiyana xwe derbas dikin. Her ku diçe rewşa wan xirabtir dibe û zarok û pîremêr jî di nav wan de hene. Xwedê ev heftîk ev heşt roj li vê de kanin. Xwedê ne nav, ne nan, ne av, ne xwarin, ne tiştek. Xwedê ev alem behdilîne ber baranê. Vatê dibînî jî yanî gelkî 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 teebîne. Em dikevin dorê de em çar saeta pênc saeta em dorê dimînin. Yanî şe'b ez 6000 însan jî hindik e. Ser 6000 e em bibe 6000 e. Biz bi Xwedê gelkî gelkî weda wed'na mezbût bi carê. Cê razana we heye? Bi Xwedê ber baranê. Ji derve. Ber baranê gelkî ji xwe şe'bê dinare bikira tu dibînî jî gelkî alem perîşan bû. Riyên qaçaxçiyê ji bo koçberên Rojavayê Kurdistanê pir in. Yek ji wan riyên balkêş jî qutkirina sînorê Başûr û Bakurê Kurdistanê bi riya hespan e. Êdî hesp jî bûye belem ji bo koçberên Rojavayê Kurdistanê heta çemê navbera Başûr û Bakurê Kurdistanê derbas bikin. Lê hespên esîl yên kurdî weke belemên îcê xedrê li wan nake. Çiyayê Kurdistanê jî meşê qut dikin û dema ku digihêjin Bakurê Kurdistanê koçber ji aliyê polîsê Tirkiyê ve têne girtin û di nav holên girtî de li Şemzînanê têne desteserkirin. Niha bi sedan koçberên Rojavayê Kurdistanê li Şemzînanê girtî ne û di rewşeke xirab de jiyana xwe derbas dikin. Lê riyeke metirsîdartir her dem li benda koçberan e, ew jî Behra Îcê ye. Gelek koçber di vê zivistanê de xeniqîne û gelek jî ji mirinê filitîne. Hejmareke zêde ji nexweş, kêmendam û zarok jî di nav wan de hene. Ev xanim bawer nake bi selametî giştiye Girava Lîsbos ya Yewnanistanê. Dixwaze mesajekê ji xizmên xwe re bişîne û ji wan re bêje, Ez di behra Îcê de nexeniqîme, ez giham. Dibe mesaja wê dilê mirov û xizmê wê rehet bike. Lê di dawiya geşta zehmet de roj çû ava û rojeke nû li benda wan e. Ew jî tenê li welatekî aram digerin heta ku welatê wan li wan vegere. Bradost Azîzî, Rûdaw.